Eve senterê nahiya Çemankê ye li sinûrê devera Amêdiyê. Xelkê vî cihî ji ber hebûna pkk û burdûmayên berdewamên Tirkiya bi sanahî neşên hatinûçûnê bikin. Eve xêzaneka vî sinûrî ye. Li Elîxan deykeka xemgîn bi dilekê tijî kovan wênê kurê xwe yê 29 salî di desta de ye. Ku bi mawê zêdetir ji sê heyvan e. Ji aliyê gerîlayên pkk ve hatiye revandin û heta niha çarenivîsê wî neyê diyar e. Wamayê derketî û neziviriye ve. Ev teqrîben sê heyv pitir e. Xatira xwe jî li min xwest wê çûy. Got dê çima menteqê. Em nizanin çe menteqê, çe siyarê, çe çemankê em nizanin. Wê yê girtî û yê birî wan. Kê girtiye? PKK girtî. Û hindî em ê dîv digerin jî em çi lê nizanin. Sê heyve rewşa vê xêzanê ji ber nediyarbûna çarenivîsê kurê wan têk çûye û her roj jî hîviyên xwe nîdikene ve ku dubare vegerîte di nav wan de. Babê wî dibêjît kurê min hîç tawanek encam nedaye û daxwazê ji PKK diket ku bi zîtirîn wext kurê wan azad bikin û ew PKK bi berpirsyar dizanin beramber her tiştekê neçaverêkirî ku bi serê kurê wan bihê. Min hawî çi me bide diyar kirin an baba bête azad kirin û me çi me besê didîn û an gunahî bi me bide diyar kirin an bête azad kirin ev bi me 99 rojan çi xwedê qebîl nakit ev nexweşe û ev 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 diyê xislet nav mala min de cegere yanî kurê min e yanî ev 99 roja em hinde tehemul ev tehemul em dikin yanî gelek ev zehmet e tenha Daxwaza me azadkirina wî ye. Ev e sê heyve pitir bire min girtiye heta niho. Em yanî bo çî, çi sebeb çi girtiye? Em hez dikin yanî demekê nêzîk de bo me bêjin ka bo çî girtiye ev sebeb û bo çî azad jî nakin. Çimkî em hizir dikin em birayê têkin, em hizir nakin em çar parçeyê ne Kurdistan. Desteserkirina vî gencî ji aliyê PKK ve bû sedem ku kesûkar û cemawerê sinûrê Nahiya Çemankê xirvebûneka cemawerî li hember rêveberiya Nahiya Çemankê encam bidin û daxwaza her çizî serbestberdana vî gencî ji aliyê PKK ve dikin. Ew gence bi navê Cotyar Mihsin Hisên e û ji dayikbûyê sala 1991 e û xelkê gundê Siyarê ye. Ku li roja 29 meha êk ya ev sale ji aliyê gerîlayên PKK ve li sinûrê Nahiya Çemankê hatiye desteserkirin û heta niha çarenivîsê wî neyê diyar e. Şîmal Berçî Kurdistan 24, Nahiya Çemankê, devera Amêdiyê.